Piştî çend rojan dema ku İsa vegeriya Kefernahûmê hat bîstûn ku ew li mal e. Mirov di malê de wisa pir civiya bûn ku heta li ber derî jî cî nemabû. İsa peyva Xwedê hînî wan dikir. Îcar him mirov hatin. Felciyê ku ji aliyê 4 kesan ve dihat hilgirtin anîn ba İsa. Lê gava ji ber elaletê rê nedîtin ku nêzîkî wî bibin, wan banê xaniyê ku ew lê dima qul kir û mirovê felcî tevî nivînên wî daxistin jêr. Gava ku İsa baweriya wan dît, wî jiyê felcî re got. Law, li gunehên te hat bortin. Hinek şerîetzan li wir rûniştibûn û di dilê xwe de digotin. Ev meriv çima wisa dibêje? Çêran dike? Maş Xwedê pêvekî dikare li gunehan bibore? İsa jî di cih te bi ruhê xwe bi fikrên wan hesiya û got. Hûn çima tiştên wiha di dilê xwe de dibêjin? Ma kîjan hêsanîtir e? Mirov jiyê felcî re bêje, li gunehên te hat bortin, an bêje, rabe nivînên xwe hêlîne û rê vehere. Lê ji bo hûn bizanin ku desthilatiya kurê mirov heye, ku li ser erdê li gunehan bibore. Jiyê felcî re got. Ez ji te re dibêjim, rabe nivînên xwe hêlîne û here mala xwe. Zilam jî rabû di cih te nivînên xwe helanîn û li ber hemûyan derket û çû. Hemû jî heyrî man. Pesnê Xwedê dan û gotin. Me tiştekî wisa tu car nedîtiye. İsa carekî din çû perê golê. Hemû elalet dihat ba wî û wî jî ew hîn dikirin. Çaxê ku İsa derbast bû, Lewiyê kurê Halfayos li ciyê baxxanê rûniştî dît û jê re got. Li pey min were. Ew jî rabû û li pey wî çû. Gava ku İsa li mala Lewî li ser xwarinê bû, gelek başgir û gunehkar tevî wî û şagirtên wî li ser sifrê rûdiniştin. Çimkî yên li pey wî diçûn gelek bûn. Şerîetzanên ku Fêrisî bûn, dema ku İsa bi başgir û gunehkaran re li ser sifrê dîtin, ji şagirtên wî pirsîn. Çima ew bi bajgir û gunehkaran re xwarinê dixwe? Gava ku İsa ev bihîst, ji wan re got. Ne yên saxlem, lê yên nexweş hewcedarê hekîmin. Ez nehatime gazî yên rast bikim, lê ez hatime gazî yên gunehkar bikim. Şagirtên Yuhanna û Fêrisî bi rojî bûn. Hinek hatin ba İsa û jê pirsîn. Çima şagirtên Yuhanna û yên Fêrisiyan rojiyê digirin, lê şagirtên te rojiyê nagirin? İsa ji wan re got. Heta zava bi wan re be, ma dibe ku xelkê dawetê rojiyê bigirin? Heta zava bi wan re be, ew nikarin rojiyê bigirin. Lê rojên ku zava ji wan bêstandin wê bên. Hingê wê rojê ew ê rojiyê bigirin. Tu kes bi perçê qumaşê ku neçûye hev, cilê kevin pîne nake. Eger bike, pînê nû ji cilê kevin diqete
û cê qetiyayî hê xirabtir dibe. û tu kes şeraba nû naxe meşkên kevin. Eger bixeyê, şerab wê meşkan bidirîne, hem şerab ziyan dibe, hem jî meşk. Na, şeraba nû dixin meşkên nû. ئیسا ڕۆژێکی شەمیە دناو دەقلان ڕەدبهوری. چاغێ شاگرتێن وی ڕێڤە دچوون دەست پێکردن سمبلێن گەنم چنین. فێرسیان ji ئیسا re got: Binêre, çima şagirtên te tiştê ku roja şemiyê nabe dikin? ئیسا li wan vegerand û got: Ma we nexwendiye ku Dawit û yên pêre gava birçî bûn û hewcedariya wan hebû? Wî çi kir? Di dema Evyatarê serokahîn de ew ket mala Xwedê û nanê pêşberiyê xwar ku xwarina wî nanî ji bilî kahînan ji kesî din re çênabe. Bi ser de jî Dawit nan da yên bixwere. Hingê ئیسا ji wan re got: Roja şemiyê ji bo mirovan hat danîn, ne ku mirov ji bo roja şemiyê. Bi vî awayî kurê mirov, xudanê roja şemiyê ye jî.